Tundûtîjî dijî jinan bûye diyardeke berfireh û bi taybet piştî bikarînana mobaylê û sosyal medya bi şêwekî nedurist, Rêvebera Rêxirawa Geşepêdana Jina Êzidî û Berpirsa Encûmenê Êketiya Afretên Şêxan, tê de nediyarkirin ku cihê daxê jin bi vî şêweyî û li ser evî demî bihête xapandin. Lewra daxwaz dikin ku jin û afret û kiç bi şêwekî hişyarî evê teknolojiyê bi kar bînin û dibêjin nabêt bi navê şerefê kiç bihête kuştin belku eve dijî yasayê ye. Piştî belavbûna sosyal medya û karînana mobaylê û teknolojiya zêde bûy, jin xilta îstixdam diket mobaylê anku sosyal medya bo efkarê xelet diçin, gelek mişkîle berbelav bûn, gelek îbtîzaz elektronî çêbû, tehdîdat lê hatine kirin. Hêviya min ew e ku her jinek, her kiçek hebitin Berî ku îbtîzaz elektronî pê bihesî tiştekî hosa heye, tensîqê gel munezema me, gel tundûtîjî biketin bi şiklekî dizî ve ney diyar dê te harîkarî kirin bê ku kes bizanitin da ku ewa parastî bitin ji ber mujtemeyê em noke tê de. Afret hîmaya şerefeke mezin e, bi xwe ew însan e. Însaneke şerefa wê bo wê gelek tiştekî î mezin e. Em îtîzazê bi deykêt xwe dikin, bi xwişkêt xwe dikin, em serbilindiye bo me deykêt me, xwişkêt me. Ekîd ev tiştê çêdibin, kesek li pişta van tiştan nîne wekû qanûn. Bilekis em noke yê di sala 2022 ê de di vê qirnî de Em yê berev berev dewletê medenî ve çîn, yê berev medeniyetê ve çîn, berev dewletê teb'an qanûnê baş yê hatîne danan bo bo binbirkirina van karan. Zehra Elî çalakvanek bi warê jinan de dibêjit jin nîva civakê û pêtiviyê rêzgirtineke mezin li jinê bihête girtin û bi hîç şêwekî nabê jin bihête kuştin bi navê şerefê. Rolê jinê di nav civakê me de rolekê giring e û berçav e. Dibêt jinê afret maf hebît wekî zelamî di her karekî de û mil bi mil bi milê zelamî bît bo her şûlekî û ez hîvî darim ji afretê me di nav civakî de jin bît, kiç bît, hevjîn bît, çi tişteke bît hişyar bît bi karînana sosyal medyayê de. Çimkî nûker sosyal medyayê bûye egerê gelek arîşa di nav xêzanê de bûye egerê kuştina afretê. Dê de zanîn ku piştî me seredana Rêveberiya Tundûtîjiya Şêxan kirî ji bo welgirtina amaran, lê û ji ber wan rênmayên bi wan hatine dan hîç amarek nedan. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.